Her çend e rêkxirawên mînan li sinorê qeza Amêdiyê çendîn zeviyên mînrêjkirî paqij kirîne ji bo parastina giyanê hawlatiyan, lê ta niha çendîn cih mayne bi mînan nehatîne paqijkirin û eve jî bûye metirsiya berdewam li ser jiyana hawlatiyan ku salane çendîn hawlatiyên vê deverê dibine qurbanî paşmawên van mînan. Ji ber hindê hawlatiyên deverê dixwazin ew cihên mayî ji mînan bihên paqijkirin. Me Rebî'ey ten vora yê di hikûmetê ne û elxam sed sedeyê tê de dimayîn. Hindekê paqijkirîn, du sêkekê paqijkirîn bes me yê dimayîn û gelek elxam lê tên û xelkê me rêka wan li ser evan Rebî'a hey, pezê me, heywanê me, rêvîngê me, heme kes yê di ser rêka. Heme kes qesta wê rê dikin, em daxwazê dikin wela ku paqij kin em dê supasdarê hikûmetê bîn. Rastî yekirbên ew paqijkirin ev dewrûberên me Rebî'ê dikevnê lê dayê. Elxo min tê de teyn. Yê tîne derê, gelekê tîne derê, minezimek hat bîyê tîne derê, bes hem cêriyê dima jî. Nikelê ve meysimê sefran e meselen, bihar e, xel dê derkevîtin, cehêlê dime û xelkê me hemî dê derkevîtin. Em daxwazê li hikmetê dikin. Yanî pitir girîngî bidene van elxama. Mesela minezima dî bêtin, berî çendeke minezimek vîrê bî, yê raw bî, ew Rebî'a rexê diyê gundî. Nepaqij kiriye. Hebûna van mînan bi taybetî li gundên deverê metirsiya berdewam li ser jiyana hawlatiyan heye û ji çendîn cihan hatîne bêbar kirin. Min dibînin ew yanî heve hemî Rebî'a ne nêzîkî gundî ne. Yanî gelek caro biçîk diçine li aqarî nêzîkî Rebî'a her tişt têne peqandin. Wekî gula hawana, gula arpêç eve têne peqandin. Destê biçîka de. Û her çende jî ku Dezgayê min têtin jî texsîriyê naketin. Bes yanî ku hîn ku hevalên me jî îşaret pê dayî yanî nêzîkî Rebîa ne gundê me nêzîkî Rebîê hingî ne. Yê elxam û ew mişene li kul devera me. Beşek ji zeviyên mînrêjkirî li nêzîk gundan hene ku herdem dibine metirsî bo ser jiyana hawlatiyan. Ji ber hindê hîviya hawlatiyan ew e layenên peywendîdar zêdetir hewl biden ev zeviyên mînrêjkirî bihên paqijkirin. Dildar Arif Kurdsat News, Devera Amêdiyê.